Bi egerê geşekirina şerê navxwe yê Sûriye û girjî û aloziyên Bakurê Kurdistanê û komvebûna qera her ji heyva Eylûla sala 2013 bihayê lîrê Tirkî bi rêjeya zêdetir ji 45 sedê hatiye xwar û hemî bizavên Enqera û Recep Tayyip Erdoganê Serokkomarê Tirkiya beramber rêgirîkirin ji kêmbûna bihayê lîreyî beramber dolarê Emrîkî û diravên cîhaniyên dî çi encam nebûn. Wê li dîv gotinên şarezayê kertê aborî, şerê navxwe Sûriya û milmilaniyên digel Kurdan bi tenê eger nebûye bo nizimbûna astê lîreyî, belku rehendên aborî jî rolekê giring hebûye û sereray kombûnên geşa bilez ya aboriya Tirkiya jî belê hêşta Enqere her wê siyaseta darayî peyrew diket û berhev nîne bo guherîna wê siyasetê. Her wekî welatên diyên devera Rojhilata Navîn, Tirkiya jî kêşa nizimbûna astê geştyarî heye û hevpişikbûna wî kertî jî giringî heye ji ber ku bi rêjî sedê ji dahatê neteweyî kêm bûye û di demekê de ku li sala 2014 34 milyon geştyaran seredana deverên geştyarên Tirkiya kiribûn. Belê li dumaya sala 2016 de bi tenê du milyon û 700 hezar geştyaran berev Tirkiya ve hatine. Û ji bilî qeyrana aborî ku Daîş kestinxwariya heyva Temmuza ev sala û destvedana berdewam ya Erdoganî dê karûbarên Banka Navendiya Tirkiya hindadî qeyrana aboriya Tirkiya û kêmbûna bihayê lîreyî giran kiriye û ragihandina barê neasayî jî karîgeriyeke rastewxwe hebûye li ser kertê berhem Îranê û bi şêweyekê dam û dezgehên nêvdewletî neçar bûn qerzên Tirkiya kêm bikin. Sererayî bizavên hikûmetê û daxwaziya Erdoganî ji welatiyan bo guherîna dolarî lîrey Tirkî. Belê qeyrana darayê Tirkiya bûye egerê serheldana diyardeya xwe dûrîxistinê ji lîrey û zêdebûna xwastê li ser dolarî û zêrî di bazarên navxwe de û astê nizimbûna geşa aborî bû ser 7 ji sedê bilind bûye û pêşbînî dihête kirin sala 2017 saleka giran bît bû aboriya Tirkiya. Hevdem heta nûke jî Parta Dad û Geşepêdan û Recep Tayyip Erdogan siyasetên şaş beramber welatên dewrûber diket û çend çavdêrên siyasî jî li ser rûdana vê dumayiyên Tirkiya bi taybetî kuştina Rûsya li Enqere pêşbînî ya şerê navxweyî diket li Tirkiya.